پشتی بە داویهاتنە گەڕا سێزدانیا دانوستاندنên ئاسیتەنە هەرسێ وڵاتên گەرنتۆر ji rewşa Sûriyê re daxuyaniyak belavkirin û tê de tekeziyê li ser yekparçeyiya Sûriyê kirin. Daxuyaniya her sê welatên gerentۆr ji şeş xalan pêk tê û ew jî ev ên: Yekem, pabendbûn bi serwerî û serbixweyî û yekparçeyiya Sûriyê û herwiha pabendbûn bi armanc û prensîbên netewên yekgirtî. Duwem, rêzgirtin li biryarên navdewletî û bi taybetî biryara Encûmena Ewlehî di netewên yekgirtî de 497 û naveroka wê redkirina dagîrkirina colana Sûriyeyê ji aliyê İsraîl ve. Sê, rawestandin li ser rewşa devera kêmkirina asta şer li Idlibê û tekezkirin li ser berqerarbûna Ewlehiyê de ku teveya rêkeftinên derbarê Idlibê de hatine emzekirin li ser erdê bikevnewarê cêbicêkirinê de û karkirin ji bo jinavbirina teveya grûpên terorîstiyên ku netewên yekgirtî ew xistine lîsta terorê de. 4. Gotûbêjkirina rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê û amajedan bi berqerarbûna Ewlehî bo demeke dirêj ew jî di çarçoveya yekparçeyiya xaka Sûriyê de û rêzgirtin li serweriya Sûriyê. 5. Redkirina teveya hewlan ku mebesta wan durustkirina emrekî waqîyê nû ye li ser erdê, ew jî bi behaneya rûbirûbûna terorê û herwiha redkirina teveya înisiyatîvên neşerî ku mebest jê avakirina otonomiyekê ye li deverê. Herwiha tekezkirin li ser rûbirûbûna teveya planên ku hewl didin Sûriya parçe bikin û ewlehiya netewiya Sûriyê bixine metirsiyê de. 6. Tekezkirin li ser wê çendê ku krîza Sûriyê bi çareseriya leşkerî nayê çareserkirin û pêwîst e birêya çareseriyeka siyasî werê çareserkirin. Ew çareseriya siyasî di bin siya netewên yekgirtî de bê û li gorî biryara 22, 5 û 4b.